Em ê bernameya mijarek û mêvanek em ê îro berê xwe bidin hilbijartinên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk tên. Wekî hûn zanin li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di 11 Hezîranê de hilbijartinek herêmî tê lidarxistin. Di vê çerçeveyê de em ê bala xwe bidin ser xebatan. Xebatek çawa tê meşandin? Dîsa kîjan rê û rêbazan dikeve hilbijartinê û bernameya çawa pêşiwan e? Em ê bi hevseroka Konseriya Bilind a Hilbijartinê ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Birêz Rûken Mele Îbrahîm re biaxivin. Birêz Rûken dem baş. Dem baş silav û rêz. Di serî de hilbijartinek li pey we ye, li pêşiya we ye. Ji bona vê hilbijartinê xebatek heta niha xebatek çawa danî pêşê xwe we çi kir, çawa dest pê kir, rê û rêbaz ji wê çawa bin, hûn dikarin hinekî tabloya hilbijartinê ji me re xêz bikin. Belê carekî din dem baş silav û rêz ji bo we û hemû temaşevanên û guhdarên we jî. Di serî de wek tê zanîn Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan piştî hevpeymana civakî, piştî erêkirina hevpeymana civakî Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan hat avakirin. Di demjimêra 28 heyva dijwar de 2024an yanî di sala di îsal de. Piştî erêkirina komîseriyê, piştî sûndayîn ji alî komîseriyê li beramberî Meclisa Gelan ya Demokratîk li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê civîne gelek civîn hatin çêkirin li gorî wê biryar hat derxistin di 28 heyva sisiya de got biryar bi daxuyaniyekî fermî di piştî civîna komîseriyê ya yekemîn ya fermî biryar hat dayîn got gerek hilbijartinên şaredariyan werin çêkirin. Ji xwe hilbijartinên şaredariyan cara yekemîn hilbijartin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê çêdibin. Beriya niha em bêjin hilbijartin çêbûn. Di 2017 de, di 2015 de hilbijartin çêbûn. Lê hilbijartin li ser asta Rojava Bakurê Sûriyê bû. Ne li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Niha li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê bi hevpeymanekî nû, hevpeymanekî civakî nû hilbijartin tên çêkirin. Her wiha sîstema şaredariyan tê guhertin. Em bêjin sîstema berî wan hewê çi ferqê çi be? Beriya niha em bêjin desteyên şaredariyan li her kantonekî hebûn. Li gorî wê na em bêjin şaredarî girêdayî wê desteyê bûn. Niha na şaredarî em bêjin bi hilbijartin hevserok her wiha meclis ê werin çêkirin û piştî wê na em bêjin piştî ku hilbijartin hatin çêkirin ev hevserok bi hilbijartinên mubaşer ji alî gel ve hatin derxistin her wiha meclis çêbû. Di hundirê meclisê de wê du cîgir derkevin, wê em bêjin bîroya jinê çêbibe, wê gelek tişt werin çêkirin. Meclis yanî heya tenfîzî di hundirê wê de, yanî meclisa cîbicîkar wê di hundirê wê de çê bê avakirin. Wê girêdayî em bêjin îtîhadat îtîhadat Bi girêdayî îtîhadata bin bi erebî dibêjin îtîhadat. Wê girêdayî wan bin yani nek girêdayî bin bêjin desteya bin yanî kêmekî wê serbixwe bin yanî wê em bêjin şaredarî serbixwe dibin sîstema wan tê guhertin her wiha gerekî bi hilbijartin biçin ser karê xwe. Ji ber wê na me pêwîst dît ku ji ber ku hilbijartin jî em bêjin tiştekî sereke ne ew in yê em bêjin bajara xweşik dikin, ew in yê sîstema bajara datînin, ew in yê bi paqijbûna bajara dadikevin, ew in yê ku bi her tiştî ve eleqedar dibin. Ji ber wê na me dît ku gerekî hilbijartina yekemîn hilbijartina şaredariyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bin. Niha beriya erêkirina em bêjin zagona dabeşkirinên îdarî hilbijartin Bibûrîn şaredarî 121 şaredarî ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hebû. Niha hilbijin bûn niha hilbijartinên go wê şaredarî wê şaredarî bi hilbijartinên go derbas bin em bêjin 134 şaredarî wê hundirê hilbijartinan de derbas bin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ji bilî wan jî şaredarî di hundirê em bêjin zagona dabeşkirinê îdarî de hebûn. Lê ji ber em bêjin sîstema heyî, ji ber derfetên heyî, bi taybet derfetên aborî heyî me nikarîbû di hinek şaredariyan de biryar nehat stendin û di wan şaredariyan de hilbijartin werin çêkirin. Ji ber wê yekê em bêjin hilbijartin tenê li 134 şaredarî wê hilbijartin werin çêkirin. Niha komîserî hazirtiya wê kir, em bêjin na komîtê komîseriyê, komîtê hilbijartinan li ser asta bajarok ta bakur ta kantonan hatin avakirin. Yanî li her bajarokekî niha em bêjin komîseriya hilbijartinan komîtê xwe ava kirine. Her wiha li her bajarekî li gorî em bêjin. Zagona dabeşkirinên îdarî her wiha li ser asta her kantonekî jî em bêjin komîteyê hilbijartinan hene. Evana hemû li gorî zagona Komîseriya Bilind ya Hilbijartinan li gorî wê hatin avakirin. Ji xwe karê herî zêde, barê herî giran li ser komîseriyê bajar û bajarok û kantonan in. Yanî em bêjin li wê derê deriyê namzetê hat vekirin wan pêşwazî kir. Ya duyemîn navendên dengdanê wan wan em bêjin diyar kir. Her wiha hemû karên dîtir em bêjin di hundirê bajar û bajaroka de hatin çêkirin. Her wiha bi belgeyên fermî hatin rakirin ji komîseriya kantonê re. Kanton jî ji hêla xwe ve rakir ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê re ji me re yanî wekî Komîseriya Bilindiya Bakur Rojhilatê Sûriyê. Niha ev komîseriyên ku hatine avakirin yan jî ev komîte evana demikî nin. Evana tenê di demê hilbijartinan de di meh û sê meh li ser karê xwe dimînin piştre em bêjin diçin vedigerin ser karê xwe nî berê evana hemû karmendên rêveberiya xweser in vedigerin ser karê xwe. Ema tenê komîseriya ku dimîne esas dimîne sundayî ji aliyê Meclisa Gelan ya Bakur Rojhilatê Sûrî ew komîseriya bilind ya hilbijartinan ya Bakur Rojhilatê Sûrî ya ku ji 20 kesan pêk tê ji xwe wekheviya jin û mêr tê de esasî yanî 10 jin in 10 mêr in eweya dimîne li ser karê xwe. Ew jî avakirina wê ne tenê em bêjin Esas tenê jin û mêr na, hemû pêkhate tê de hene. Em bêjin li ser asta heft kantonan belav kirîn, yanî kota her kantonekê di vir de di komîseriya bilind jî de heye. Em bêjin yanî heft kanton ciyê xwe di komîseriya bilind jî de girtine. Li gorî em bêjin demografiya her kantonekê hejmarê wan hatine diyarkirin. Em bêjin kantona Cizîrê pênc kes in. Kantona Reqayê sê kes in. Kantona em bêjin Tebqayê tenê du kes in. Yanî bi vî rengî hatine dabeşkirin. Ji xwe yanî em bêjin sê rûbê wêna ji aliyê em bêjin Meclisa Edaletê hatine diyarkirin. Sê ê dîtir ê ê piraniya wêna em bêjin Meclisa sê rib bibûrîn ji Meclisa Gelan hatî diyarkirin. Ribek ji aliyê Meclisa Edaletê ve li gorî Hevpeymana Civakî hatî diyarkirin. Em bêjin niha kar çawa çêbû destpêkê de deriyê namzetan hat. Destpêkê de em bêjin karê hilbijartinan li gorî em bêjin serjimariya 2022 kartên hilbijartinan hatin çapkirin û li ser milet heya vê deqê jî tê belavkirin. Heya vê deqê ji aliyê bi tensîqa di navbera komîtê em bêjin bajaroka û bajara di nav meclisê bajarok û bajara de heta bigihêjin komînan tensîq di navbera wan de heye li riya komînan re Me dît riya herî hesan ku komîn van karan belav bike ji ber ku komîn bêtir kesên wê komînê nas dike, dizane kî xelkên wê komînê bi çi awayî belav bike ew bêtir nas dike. Li gorî wêna di aliyê komîna de tê belavkirin heya vê deqê em bêjin serê 80% jî em bêjin nebêjin jî kart hatine belavkirin. Ji 12 heyvê hetanî 18 heyvê yanî 18 19 heyvê derê namzetiyê hat vekirin ji bo yanî li gorî zagona em bêjin hilbijartinên şaredariyan derê namzetiyê hat vekirin em bêjin komîte bajar û bajaroka pêşwaziya namzetan kirin çi kesayetên serbixwe bin çi lîstê partiyên siyasî bin yanî hemû kes pêşwazî kirin lê em bêjin di di mehê de xwestekek derket ortê ku deriyê namzetiyên ji bo du roja werin dirêjkirin ji ber ku hinek em bêjin partiyên siyasî hinek kesayet belgê wan ne hazir bûn em bêjin pêvajoya yekemîne hinek tişt ji wan re ne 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 zelal bû ji ber wê yekê li gorî xwestekan me sê roj dirêj kirin heya 21ê heyvê deriyê namzetiyê li ber berî her kesî ma vekirî. Em bêjin piştî wêna li gorî zagonê du rojan em lêvegerekî li ser van namzetan çêbûn. Heger belgê wan kêm hebin, heger tiştekî ne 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 yanî kêm di nava wa de hebe em temam bikin. Li û her wiha jî yanî em bêjin lêvegerekî di jî li ser wan hat çêkirin. Kesayetên tiştek li ser wan hebe. Derî di hundirê zagonê de gerekî kesên namzet ne ti sûc di derheqî wî de tune be em li wê jî vegeriyan. Yanî hinek tiştên wisa em lê vegeriyan. Em bêjin piştî wêna me nav diyar kirin. Piştî nav hatin diyar kirin deriyê em bêjin taan yan jî di derheqê wan de yanî îtîraz deriya îtîrazê vebû ji bo 48 saetan ew jî îtîrazên ku hatin me berçav derbas kirin heger îsbat belge di destê wan de hebana ji bo van îtîraza ew jî berçav hatin derbas kirin bîroya ragihandinê ev bigurîn bîroya îtîraza li cem me li ser asta em bêjin Komîseriya Bakur Rojhilatê Sûriyê heye û her wiha birêxistin bûye heya gihîştî bajaroka. Îtîraz ji bajarok ta bajar ta kanton ta Bakur Rojhilatê Sûriyê dihat. Bîroya îtîrazan jî roja civînê 26ê heyvê 25ê heyvê bibûrîn civîna me wekî komîserî hat çêkirin. Îtîraz hemû li ser tawlê hatin vekirin. Li gorî wê îtîrazê got. Em bêjin bi awayekî qanûnî bûn, bi awayekî zagonî sererast bûn me ber çav derbas kirin. Yê dîtir jî her wiha bûn namzet. Em bêjin piştî vê xalê, piştî ku deriyê namzetiyê hat girtin û îtîraz hat girtin, me bi daxuyaniyekê fermî got ku propaganda hilbijartinan êdî dest pê dike. Ji bo heya roja beriya dengdanê yanî heya dehê heyvê saet şeşê êvarî em bêjin propaganda hilbijartinan tê sekinandin. Dest bi em bêjin komîserî dest bi karê xwe dike, navendê xwe nî dengdanê hazir dike. Bi vî awayî komîserî jî wê şevê dixebite. Li cem me bi zimanê erebî dibêjin semt intixabî yanî ino bêdengbûna hilbijartinan wisa dibêjin jê re. Li gorî zagonê ji xwe ez xwe bi daxuyaniyekî fermî me got û hinek bêjin şert û mercê me hebûn ji bo yî em bêjin propaganda hilbijartina li gorî zagona hilbijartinên şaredariyan ev jî hat çêkirin. Li kêlek wêna dema ku me ev tişt damezrand niha komîteyê bajar û bajaroka dest bi em bêjin şopandina kartên hilbijartina gihîştin Kurd. Navendên dengdanê niha hatin hazirkirin li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî çend navendên dengdanê wê werin hazir wê werin çêkirin. Çend sendûq wê werin danîn yanî îhtîmal em bêjin navend bi vî rengî bin ema sendûq bêtir bin. Ji ber li hinek navenda belkî du sendûq werin dayîn. Niha me got ji bo wî milet rehet rehet here ser sendûqa. Milet zehmetiya nekişîne, pêvajoya yekemîn e. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo ku milet rehet rehet rehetiya xwe bibîne, însanên temen mezin hene, însanên nexweş hene, însanên astangdar hene. Em hemû berçav derbas kin. Me hewl da ke em navendên dengdanê pir bikin. Niha 2113 navendên dengdanê ne navend 2113 sandûqên me li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hene. Ji bo milet zêde sirra jî nesekine, me sandûq zêde kirine hinek ciha. û meseleyên ewlekarî jî hene gerekî zû ev sira derbas bin xelas bin. Li gorî wêna me got 2113 sandûq niha hene ew jî hatin hazirkirin. Li kêlek wêna tiştên teknîkî yê girêdayî roja dengdanê sandûqin, zarfin, hebrin hemû tiştên pêwîstî roja dengdanê ew jî hêdî hêdî hatine hazirkirin wê li ser em bêjin li ser komîteyê me werin belavkirin di van îro û sibe wê werin belavkirin ji bo ew jî em bêjin belav bikin li ser komîteyê bajar û bajaroka ji bo ku her tişt hazir be roja berî dengdanê em bêjin navendên dengdanê werin hazirkirin. Her wiha li kêlek wêna em bêjin pelka dengdanê di 25 heyvê de dema em bêjin civîna komîseriyê hat çêkirin. Li wê derê em bêjin şeklê talî ji bo pelka dengdanê hat îtîmadkirin. Em bêjin yek jê pelka zer ya hevserokayê û pelka spî ji bo ku milet ji hev derxe jî ev hevserok ev meclis e encûmenê yanî em bêjin pelka zer ya hevserokayê ya spî jî ya encûmenê ye pelka encûmenê ye. Li gorî wêna şeklê wênî talî jî hat îtîmadkirin û ji bo yî çapê jî hat hazirkirin. Ew jî di van her sî rojê pêşiya me de çapkirina wan jî temam dibe. Her wiha xitmên ku muhrên ku werin îtîmadkirin ji bo navendên dengdanê ew jî hêdî hêdî ber û hev ditên ew jî hêdî hêdî hazir dibin. Ji ber tenê li pêşiya me em bêjin neh roj mane, demekî pir kurt maye ku milet biçe ser sindoqa. Yanî em hewl didin hêdî hêdî bi dawî bikin. Her wiha li kêlek wêna kesên ku li ser sindoqa bin roja wê gerek mamoste bin. Me têkilî bi desteya perwerdê re kir. Em bêjin desteya perwerdê jî hazirbûna xwe da nîşandan ji bo yê mamostê xwe. Li her ser sindoqekê sê mamoste her wiha yekî îhtiyat jî hebe. Eger yanî tiştekî ew derket ew werte derket ew di cî de şûna wî dagirî yanî. Yanî ji bo yê her sindoqekê çar kes werin diyarkirin. Ev jî têkilî ji bo yê desteyên perwerdê çêbû. Desteya Perwerdê ya Bakur Rojhilatê Sûrî desteyên perwerdê ya kantonan agahdar kir. Her wiha me jî komîtê xwe agahdar kirin. ku bi hev re têkevin têkiliyê de. Her kes dizane Bakur Rojhilatê Sûriyê di çi rewşê derbas dibe, rewşekî rojane êrîşin, rojane em bêjin tehdîdin li ser me hene. Li gorî wêna me têkilî bi desteya karê hundirîn jî dikir ji bo hazirkirina asayîşan navendên dengdanê biparêzin her wiha em bêjin ewlehiya herêmê hemî di roja dengdanê di were parastin ku em bêjin tedîl milet bi taybet sivîl milet ê ku here ser sindoqa yek însan tilîka wî jî birîn nebe em ê hewl bidin vê jî biparêzin me têkilî bi wan jî dikir ew jî tê hazir kirin yanî hêdî hêdî her tişt komî ser hev dibe hêdî hêdî her tişt bi dawî ditê yanî em bêjin kêm û kurtasiyên ku derkevin ortê jî yek jê pêvajoya yekemîn e ya duyemîn jî em bêjin nebêjin komîserî jî em bêjin Saziyekî nû hatiye avakirin, demekî pir kurt yanî dewletên cîhanê heger hilbijartinan çêdikin beriya wê bi şeş heyva pênc heyva dest bi hazirtiyê dikin. Yê me di heyv bûnî tenê li pêşiya me bûn. Ji bo ku em deng em vê pêvajoyê em bêjin hedef û armancê me jî jî ji van hilbija yanî ji vê pêvajoyê bi giştî jî ku bi ser bikeve. Ji xwe zaten serkeftina wê çûndina milet li ser sindoqa ye. Tevlêbûna milet ji çiqas milet tevlî bibe, çiqas milet dengê xwe bi kar bîne, çiqas biçe ser sindoqa ew qeysî em bêjin serkeftina vê pêvajoyê ye. Em dizanin dijmin, hawîrdor, em bêjin dewletên desthilatdar ê ku naxwazin pêvajoya rêveberiya xweser bi ser bikeve, naxwazin pêvajoya hilbijartinan bi ser bikeve, çiqasî dixwe hewl didin ku xera bikin. Ji ber wêna em komîserî hedef û armancê me ku ev hilbijartin tenê serkeftina van hilbijartina ye. Kesayet kîj bi ser bikeve, kîj lîste derkeve, em bêjin kîj namzed derkeve ji me ji boyî me ne pirsgirêk. Em kesayetin em bêjin em hilbijartinin demokratîk, hilbijartinin edlane em çêdikin li ser asta Bakur Sûrî. Cara yekemîn e bawer bike cara yekemîn e li ser asta Sûrî bi giştî jî hilbijartinên bi vî rengî tên çêkirin. Beriya niha di dema rejîmê de hilbijartinên ku dihatin çêkirin tenê yek lîste bû tu mecbûr bû her dest dengê xwe bidî û tu neçî jî wê dengê te têke sindoqê. Yani tu biçî tu neçî her dengê te bi kar tê. Ji ber wê yekê cara yekemîn e milet em bêjin bi azadî bi nasnameya xwe biçe û dengê xwe bide kesê ku dixwaze temsîla wî bike di hundirê şaredariya de. Yani em vê têkevin vê giraniyê de çiqasî girîng e. Ji ber wê yekê çiqas milet biçe ser sindoqa ew qîsî ev pêvajo bi ser dikeve. Em bêjin serê sedî bibe 80 bibe 70 ev biçûndina milet li ser sindoqayê û ev tiştê herî girîng e ji bo me wekî komîserî. Belê. Birêz Rûken niha ez vê pirsê bikim. Çend hilbijêr hene we qala sindoqa ke we got 1113 sindoq hene li tevahiyê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Çiqas hilbijêr henin hilbijêrê ku biçin ser sindoqan temenê wan ji çenda heta çenda ye. Her wiha namzed li gorî partiyan namzed hatin diyarkirin an jî çawa ye? Hûn karin hinekî wê jî qal bikin. Belê. Niha hilbijêr heya vê deqê jî me got jî hîna kartên hilbijartinan tên belavkirin. Ema hejmarekî teqrîbî em bêjin ji ber ku serjimariya gi çêbûyî di 1022 çêbû. Ne niha guhartin pir çêbûye. Em bêjin herêm di şer û aloziyê de derbas dibe, koçberî heye. Yanî him koçberên ku derbasî herêma me dibin hene, him ê ku derdikevin jî hene. Yanî me li gorî wê yanî em bêjin hejmarekî nêzîk 2 milyon ta 2 milyon û nîva me gotî kesên herin ser sindoqa belkî ji wilo kêmtir bijî. Heya niha hîn kart tên belav. Hejmara a 100% destê me di tune rastî. Ama em dibêjin derdora 2 milyona kes gerek herin ser sindoqa û em ê kêfxweş bin heger ji wilo bêtir bijî ekîd. Ya din jî ji bo namzetan namzet him kesayetên serbixwe hene serbixwe namzetên serbixwe hejmara wan jî derdor 200 270 kes serbixwe li hemû Bakur Rojhilat. Her wiha partiyên siyasî jî serbixwe derbas bûne pênc part çar partî ne. Partiya Tehalife, Partiya Yekîtiyê, Partiya Wetane û Partiya Bîna û Tetwîrê yanî vana çar partiyên ku em bêjin wek navê partiyê xwe beşdar. Her wiha du lîste jî hene. Lîstekî em bêjin ji 22 partiya pêk hatiye, tehaluf e, bi hev re tehaluf kirine, 22 partî ne. Em bêjin bi navê gel û jin em ê yanî azadiyê misoger bikin. Ez bawer im slogana wan ev e. Ya pênc partî, pênc partî xwe kirine lîstak, ew jî heye, ew jî dibêje ber bi xizmetguzariyekî baştir. Wisa ye eva wan. Ev jî heye yanî du lîste çar partî namzetên serbixwe li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê. Wilo dibe hejmara namzetan 5336 namzet li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Em bêjin ev namzet kesayetên em bêjin yê em bêjin ê hevserok. Hevserok bi dengên herî bilind. Kî dengê herî bilind qezenc kir ew diçe dibe hevserok. Ama em bêjin meclis. Meclis diyarkirina meclisa jî li gorî em bêjin demografiya girêdayî wê şaredariyê. Yanî em bêjin heger ew şaredarî hejmara kesên derdora wê şaredariyê yê ku ew şaredarî xizmeta wan dike heya 10,000 be 16 kes hejmara meclisa wan e. Wisa diçe heya dike teqrîban 40 kesî hejmara meclisa a herî bilind ez bawer im 40 kes in. Li gorî vêna em bêjin em bêjin sîstemek heye ji bo jimartina dengê meclis. Sîstem navê wê heye heye sîstemekî cîhanî yanî gelek dewletên dünyayê vê sîstemê kar tînin. Em ê li gorî vê sîstemê bimeşin. Me pir sîstem dîtin. Em bêjin eteba hilbijartinan jî gerek heba bes li cem e wek Bakur Rojhilatê Sûriyê tune bir ku hilbijartinê cara yekê ne. Yanî heya niha em nizanin kîjan partî wê dengê herî bilind bîne em bikaribin wê ji xwe bikin esas. Heya niha em nizanin kîjan lîste dengê herî bilind bîne em nizanin ne diyar yanî. Ji ber wê yekê me dît ev sîstema herî ku demokrasî ye heta kesên serbixwe ku hinek deng em bêjin 200, 300, 400 deng anîbin belkî biçin meclisê. Yani kesên serbixwe jî wê biçin meclisê. Her wiha hemû lîste jî dikevin meclisê. Yani em bêjin demokrasiyetekî di ortê di were çêkirin me ev sîstem dît a herî guncav ye. Birêz Rûken ez vê pirsê jî bikim niha di navbera rêjeya jin û mêran de ji bo hevşaredariyan, hevserokên şaredariyan hejmarek çawa di destê we de heye? Çiqas jin in çiqas mêr in di vî alî de hejmarek serlêdan çawa ye? Em bêjin hejmarên jinan ji bo lîste, em bêjin bi taybet ji bo lîste her û her wek hev em bêjin teqrîben wek hev anîne, nêzîkî wek hev anîne. Ji bo kesên serbixwe em bêjin hejmarekî jin hene em bêjin yanî 270 namzet in teqrîben yê serbixwe em bêjin derdora sedekî jin hene yanî ez yanî hejmara herî dawî rastî jî nav destê min de niha vê kêliyê de tune yê li cem me heye ema wekî belge di destê min de niha tune ji bo lîste jî hene ema bi serkeftina wan gerekî wek hev bin hem hevserok zaten hevserok jin û ema meclis mesela 16 kes 8 jin in 8 mêr. Belê. Ji bona pergalê çend roj berê hefteyek berê Kongra Star û Kombûna Jinan a Zenûbiyê deklarasyonek aşkere kirin û pîvanê xwe danîn. Ev dê bandorek çawa li ser hilbijartinê bike, dê xetek çawa dîn pêşiya wan, dê nexşereyek çawa dîn pêşiya wan. Her wiha wê modelek çawa bike. Yani Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatî naskirin bi şoreş şoreşa jinî. Bir got jin pêşengtiya vê şoreşê kir rastî jî û me berdêlên pir giran dan heya ku em gihîştin vê astê. Îro jin wî di cihê biryarê de û jin bi xwe em bêjin jinê diyar dike ji bo ku têkeve cihê biryarê de. Tenê jin dengê xwe dide jinê. Bi rastî ez bêjim belkî cara yekemîn e li ser asta Rojhilata Navîn bi giştî bi vî rengî hilbijartin tên çêkirin. Bi taybet hilbijartinên pêşwext yê wekî Kombûna Zenûbiya û Kongra Star. Yani em bêjin nebêjin jinê li vê derê xwe îspat kir em bêjin mohra xwe lê xist rastî jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku jin pêşengtiya vê şoreşê kir jin ev şoreşa han birêve dibe îro li ser rûyê erdê îspata ku çê dibe em bêjin tenê jinê dengê xwe da jinê tenê jin îrada xwe nî jin derxist ortê îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê got ez tenê bêjin ev jin temsîla min dike ji bo ku bibe hevserok di şaredariyan de yan jî bibe na em bêjin namzetekî di hundirê şaredariyan de yan jî meclis yan jî hevserok kerê. Bi rastî ev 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 tişt ciyê rastî ciyê pîrozbahiyê ye. Em bêjin xwedî derketina li wan berdêlên giran yê ku bi dehê sala me dan li Bakur Rojhilatê Sûrî ew şehîdên bi hezaran şehîdên jin me dan heya ku em gihîştin vê astê em bûn mînak ji jinên cîhanê bi giştî jinên Rojhilata Navîn bi taybet re îro li ser wê erdê pêk tê. Îrada jinê rastî derket ortê em bêjin niha jin him wekhevî di meclisê de him wekî hevserok him kesên ku dengê xwe didinê jî jin in. Ev rastî cara yekemîn e yanî ev cihê pîrozbahiyê jî em em serkeftinê bi rastî wekî komîserî dîsa jî em dibêjin em serbixwe ne em tu yanî nabin tu teref ji tu kesî re ama em rastî jî van jinan îrada van jinan pîroz dibînin û pîroz dikin. Belê. Wekî din jî niha modelek tê avakirin we got li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê cara yekem gavek wisa tê avêtin. Ev wê modelek çawa ji bona hem cîhanê hem ji bo Rojhilata Navîn wê mînakek çawa ava bike? Niha ev modêl, ev pergala ku çêbû li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê hilbijartinên ku tê çêkirin, em bêjin demokrasî, hemû pêkhate tê de hene. Hemû pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê niha di hundirê van hilbijartinan de hene. Em bêjin Kurd in, Ereb in, Suryan in, Şerkes in, Ermen in, yanî heta Turkmen her kes tê de heye û her kes îrada wî derketî ortê û her kes namzetî wî hene. Li gorî em bêjin demografiya her kantonekê yanî yanî her kantonekî ji kantonekî cuda dibe. Bi rastî ev pergal ez bawer im li ser asta cîhanê cara yekemîn e. Bi vî rengî û Rojhilata Navîn bi taybet bi vî rengî berê tenê rengek bû, tenê alek bû, em bêjin tenê cîhetek bû, niha na her kes îradayî derketî ortê. Heta. Ol ol û em bêjin ol û diyanetê ku di vir de ew jî îrada wan derketî ortê temsîlê wan jî hene di hundirê van lîsteyan de di hundirê van hilbijartinan de derketine ortê yanî em bêjin demokrasiyetekî rastî jî me îsbat kir di vê derê de heta evana di hundirê hilbijartinan de bi ser nekevin em bêjin serê 140 di hundirê zagonê de heye di hundirê hevpeymana civakî de heye serê 140 evana herî derketine em bêjin teknokratin navê wan evana herî wê biçin em bêjin biçin meclis yan jî biçin hevserok wê bibûrî meclis yanî wê derkev ortê hevserok herî diyarî yanî hilbijartin ama serê 160 bi hilbijartinên em bêjin seranser rabitayê bi sinduqan serê 140 jî ewana hemû kes hemû ol hemû bêjin pêkhateyên Bakur Rojhilatê Sûriyê di wir de ciyê xwe tê de digirin serê 140 her wiha em bêjin em bi hêvî ne ku ev pergalaya bibe mînak ji cîhanê bi giştî re her wiha em bêjin bibe bi taybet li Sûriyê pêk were li ser rûyê erdê. Niha di hinek dewletên Sûrî di hinek bajarên Sûrî de piştgirtiya van hilbijartinan kirine wekî milet em bêjin li Swêda li Der'a piştgirtî kirine Idlib piştgirtiya van hilbijartinan milet piştgirtî dike û dibêje em tevlî dibin û dibêje em dixwazin belkî we jî dît ev ev meşên got çêbûne ev ev xwenîşandanên got derketin ortê di hundirê taybet li Swêda çawa dixwazin gorê vebiriya xweser pergala rêvebiriya xweser li cem wan jî em bêjin pêk ji dewleta Sûrî vî tiştî dixwazin niha û niha jî em bêjin piştgirtiya hilbijartinên Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Pirsa me dawî niha li aliyekî bala her kesî dikişîne û her kes dixwaze tev vê pêvajoyê bibe. Li aliyê din jî cîranê we Tirkiye gefan dixwe û çend roj berê jî gotibû em destûr nadin ku hilbijartinek wisa pêk bê. Hûn van gefên Tirkiye çawa dibînin, hûn çawa şirove dikin, çima gefên wisa dixwin, ew ê çiqas bandor bike? Em bêjin ne cara yekemîn e û ne îro û doh Tirkiye gefan li me dixwe û ne îro û doh êrîş dike û em bêjin xizmetguzariya vî welatî hemî xerab dike. Ji roja destpêkê de, ji roja Rêveberiya Xweser hatiye avakirin ta roja îro. Tirkiye dibêje Rêveberiya Xweser dixwaze xwe ji Sûriyê qut bike yan jî dewletekî înfîsalî negirêdayî Sûriyê çêbike. Lê yê ku Sûriyê qut dike kî ye? Anha li ser rûyê erdê kî ye ew Tirkiye. Niha Cerablus, Ezaz, em bêjin Efrîn, Girê Spî, Serê Kaniyê kî ji Sûriyê qut kiriye? Kî dixwaze bike beşek ji beşê Tirkiyê û dixwaze xewnên xewn û xeyalê kalkê xwe yê Osmaniyan îro derxîne ortê? Ew dewleta Tirk e. Yanî ême wekî rêveberiya xweser qet me xwe ji Sûriyê qut nekiriye û em bêjin daxuyaniyên me her hemû tiştên me dibêjin em îtîfaqekî Sûrî Sûrî dixwazin. Em dixwazin bi rejîmê rûnên û em hele em bêjin em çareseriyekê ji aloziya Sûriyê re deynin. Ama yê ku vê aloziya Sûriyê tengav dike û her û her dema wê dirêj dike kî ne ew dewleta Tirkiye dagirker. Rastî jî nexwaze ku aramî li Sûriyê çêbibe. Heta roja îro êrîş dike. Niha dîsa jî dijminatiya wê, reşbûna wê, zikreşiya dewleta Tirk ji bo rêveberiya xweser û bi taybet di şexsê Erdogan de îro derket ortê di van hilbijartinan de. Dibêje em nahêlin hilbijartin çêbibin, ji ber ku heger hilbijartin çêbibin rêveberiya xweser xwe ji Sûriyê cuda dike. Na me qet ev tişt negotiye. Niha hilbijartin Bira werin dewleta Sûrî em bêjin îtîfaqekî Sûrî Sûrî çêbibe em hilbijartin li ser asta Sûriyê bi giştî jî çêkin ji bo yê şaredariya û ji bo yê meclis û ji bo yê her tiştî ji bo yê komîn jî. Qet me xwe ji Sûriyê qut nekiriye em ne em pêsalî ne ê ew ê ku Sûriyê perçe dikin dewleta Tirkiye dagirker. Niha îspat êrîşî wî îro jî li ser li ser em bêjin herêma me herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê îspat dike ku çi qeysî em bêjin dijminatiya wî heye. Niha Bakur Rojhilatê Sûriyê di rewşekî aram de jiyan dike, xwe bi rê ve dibe, rêveberiyek xwe ava kiriye, hilbijartinên xwe çêdike. Ema yê yê ku em bêjin nearamebûnê û rewşekî awarte derdixe ortê ew kî ne dewleta Tirkiya dagirker di riya van êrîşên xwe de. Metirsiyekî xistî nava milet. Niha îro roj metirsiyekî di nava milet de heye ji bo çi hedef û armancî wî van hilbijartinan têk bibe. Ji bo ku milet bitirse neçe ser sindoqa, berê xwe nede ser sindoqa, dengê xwe bi kar neyne, milet koçber bibe ew di hedef û armancî jê koçberiyê jî. Demografiya welatê me biguhere, demografiya bajarê me biguhere hedef û armancî wî ev e û ji xwe bêjin xewn û xeyalê kalkê xwe yê Osmanî jî vegerînin. Lê em bêjin bengawaziya me ji miletê me re. Got hişyar bin. Ti carî hedef û armanca dewleta Tirkiye dagirker pêk neynin. Tiştê ku dixwaze li ser wê erdê pêk bê pêk neynin. Niha çiqas êrîşî wî hebûn? Yanî ji roja destpêkê ta roja îro êrîşê dewleta Tirk ya dagirker hene lê tu carî Rêveberiya Xweser yek deqe ji karê xwe venegeriyaye, yek deqe karê Rêveberiya Xweser nehatiye sekinandin. Em bêjin li Dêrikê dixist, li Tirbespiyê dixist, li Şehbayê dixist, li kêlek wê jî Rêveberiya Xweser karê xwe berdewam dikir û karê xwe bi cih anî. Quwetê eskerî jî em bêjin parastina em bêjin hudûdê Rêveberiya Xweser dikir, hudûdên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dikir. Yanî Milet gerek ji vî tiştî re hişyar û ez bawer im milet ketiyê wê giraniyê dijî, milet hişyar dijî. Ji bilî ku hedef û ermancên dewleta Tirk ya dagirker pêk neyê, gerekî miletê me here ser sindoqa, dengê xwe bide, wê ev hilbijartin bi ser keve wê çaxê em ê bêjin ha kerem ki me hilbijartinê xwe bi ser xist, milet jî bi me re yê dest bi dest, mil bi mil, hilbijartin jî bi ser ketin, mana tu rêveberiya xweser rêveberiyekî şer'î ye li ser erda Bakur Rojhilatê Sûriyê. Belê. Em gelek spas dikin birêz Rûken. Belê temaşevanên hêja em gihaştin dawiya bernameya xwe ya mijarek û mêvanek. Me hewl da ku em balê bikişînin ser hilbijartinên ku li asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku di hefta pêş me de pêk bên. Hevseroka Komîsera Bilind a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê birêz Rûken Mele Îbrahîm li gel me bû. Em gelek spas dikin û em hatin dawiya bernameya xwe dema xweş û geş bin.